Ez Rohêl Ebdirehman Seîd im, koça sîbaha min li bajarê Amûdê, temenê min 19 salî ye. Bi rastî destpêka me û sîbahetê çilo bû ez min dest pê kir ez xeriqîm di nav avê de. Fe min tehediya nefsa xwe kir di vir de no xelas lazim ez ez dakevim tedrîbata û ez xwe ji avê netirsînim û ji wê çaxê de hew xelas mir bû ino bû tehedî bi nefsa mir ino xelas ez xwe fêrî sibehetê bikim. Bi rastî wexta min qerirand ez bim koç ew jî ino mewaqif mir çêbûn ino em çûn mesabiha wilo xelk min dîtin dixeriqîn. Ewel em karîbû ino înqaza wan kiriba û dûr jî min dît ino xelas yanî lazim mubaderak li cem me çêbibe ino jinê me jî fêrî sîbehetê bibin ji bo karibin xwe ji van metirsiyê wilo xelas kin. Ino karibin bes çûn cîkî karibin ino bisebihin li wir meselen. Gelkî êm şeceandin ez têkim vî mecalî de cam bû cam yanî deemek esasî bû ji min re. Taban hevalê min jî gelkî pişta min girtin di vî karî de û bavê min jî taban ew ew cam e bilexes cam gelkî deema min kir di vî mecalê sîbehetê de. Destpêka min û sîbehetê ez dibelişîm gelek bi siûbat tê dîtin. Yani heya min uslûbê xwe ser jina yan zaroka ferd dikir gelekî zehmet bû. Heya ji min fêm dikirin meselen. Heta no tirsa xwe ji avê davêtin. Yani evana bidayeten gelekî zehmet bûn ji min re. Bi rastî destpêka Tên cem me ê mubtediîn extaê wan çilo nin? Meselen extaê wan di nigê wan de nin. Xelet wê binefizînin. Nefesa xwe wexta derdixin. Ew piçkî wilo ez siûbata tê dibînim. No bêvil û dev û wilo heya piçkî dikevin ser cewê avê de jê pê ve siûbatê tune nin. Bi rastî her Tedrîbek min mesela dema ke ez pê dibelişim îcbarî çend heb yani tirsa avê bi war hebin fe çilo destpêkê ez ber serê wan sekinim mesela wilo bik ev hereka han çêk heya no piçkî me tirsiyat avê davêjin û bi xwe êk no danavêjin xelas ez bi war dadikevim nav avê hêdî hêdî heya piçkî ew tirsa xwe da davêjin. Esasiyatê wexta tu bielime yanî sîbehet çilo yê li cem me wext jêr divê. Li'nû gelek yani gelek eşxas in hin tên cem me yek car di heyata xwe de neketin nav avê de. Ve heyat kevin ser cewê avê de bikûn mehek çûyî. Yani ê me ez tifedilînim di meh ki esasiyata tu bistîne jê pê ve hêdî hêdî ca dikare bielime herekatê wê. Taban hinek henin yani fewren jî no xwe pêş dixin û hinek henin jî Siûbat siûbat siûbata tê dibînin. Bi rastî uslûbê tedrîbê a jina û a zarokan gelkî muxtelif e. Zarok çilon hinek hin yanî emarê wan muhedded in mesela hinek hin pênc salîn, çar salîn îca her yek û heya fikre digê, heya uslûbê min fêm dike yanî piçkî siûbatê henin. Ema jin li cem min çilon xelas ez ji wan re bim çi Mutefehim in. Ji min fêm dikin wexta ez ji wan re dibêjim. Yanî tedrîba a seyîdata gelkî sehl e bi nisbê ji min re ji ber a zaroka. Bi rastî êm bi nisbê ji min re sîfatê muderbê sîbaha ê nacih ewelen lazim tu zanibi teamulê bi şexs re bike. Yanî her însanek tê cem te tefkîra wî şiklek e. Uslûbî wî no. Danûstendina wî yanî her etbayê gişa jî ne wek hev in. Fe lazim îcbarî dikaribe teamulê bi her enwaar bike. Û çilo bêhnek fire jêr lazim e. Bilexes sîbaha êm gor ez bînim lazim bêhna te gelkî tê difire be. Emarê sîbaha cêr munasib in. Meselen ana li ba me çawa ji 4 salî der 4 salî û derkev. Yani emrekî muhedded sîbaha tune eye emar karin vê riyada hanê bikin. Riyada a sîbaha ji her tiştê baş leyaqa bi, nefsî bi, cesedî bi, nexweşî bin meselen. Yani Eglebê nexweşî henin bi sîbahetê ino rehet dibin. Muderbînê me ê min deribandin gelkî tab mir dîtin. Kapten Rifet bû, Rifet Osman û Mihemed Nehas bû. Bi rastî gelkî tab mir dîtin. Bilexis Kapten Rifet yanî ew 7-8 sala ew gişî ew min deriband ew Kapten Mihemed Nehas. Bi rastî sîbahet ji min re ne bes riyadayê. Ez têm bes ez têm mesbehê tilqaiyen bes ez çav avê dikevim nefsiyan fewren pêr dixeyîre. Û tiştê ino sîbahet hiştî ez ino şexsiyan piçkî hinek tê dixeyîran dibe ino bêhna min gelkî tê difire bûyî. Yani bi dan û stendinê bi ya ema bi tedrîbata wilo. Yani rojên bi ser me rot derbas dibin min dixwest ino hew xelas ez rûnêm bes. Yani ez giyam hedekî ez teebîm hingî tedrîbat û dext û dext fe dîsa jî ez min nexwest ez rûnêm û min kemiland ev mesîra xwe. Û înşallah jî ez ê bêtir xwe bi ser xînim. Bi rastî bi nisbê ji min re av ji bo min jiyan e.